Hikûmeta Veguhêz a Sûriyê demên dawî de êrîşî deverên li herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê kir. Bi taybetî li rojhilatî li rojhilatî Dêra Zorê û deverên gundewarê Heleb û Reqqayê di derbarê armanc û encamên van êrîşan de endamê Meclisa Rûspiyên Eşîran ê Iraqê Şêx Hesen El Sade axivî û got, Her êrîşek li ser Qesedê êrîşek li ser eşîran e. Êrîşên hikûmeta veguhêz a Sûriyê li ser herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê ewlehî û aramiya aramiyê têk dibe, her wiha rê li ber vegera çeteyên DAIŞ'ê vedike. Bi hilweşîna rejîma berê û hatina hikûmeta veguhêz li Şamê, gelê Sûriyê bi hêvî bû ku ji komên çekdar xelas bibe û dewlet piralî, demokrat û nenavendî ku hemî pêkhateyên civaka Sûriyê dihewîne were avakirin. Ev hêvî hîna jî heye, lê belê li ser erdê hîna pergala komên çekdar heye ku li gorî planên Tirkiyê tev digerin, armanc dikin ku tevna civakê ya Sûriyê parçe bikin, ev tevna ku bi hezaran salan hatiye çêkirin. Hêzên Qesedê ji aliyê xort û keçên eşîrên cuda ve hatine damezrandin. Bi armanca parastina gelê Sûriyê, avakirina dewleteke demokratîk, parastina yekîtiya axa Sûriyê û têkbirina çeteyên DAIŞ'ê, divê hikûmeta veguhêz fêm bike ku êrîşkirina van hêzan êrîşek li ser eşîr û gelên herêmê ye. Em bang li hikûmeta veguhêz dikin ku bersiva daxwazên gelê Sûriyê bi taybetî yên Kurd, Elewî û Dirzî bide. Van pêkhateyên ku di dîrokê de gelek êşên cûrbecûr yên zilm û zordariyê kişandine. Êrîşên komên girêdayî hikûmeta veguhêz rasterast rê li ber vejîna çeteyên DAIŞ'ê vedike. DAIŞ'ê niha êrîşî deverên li bakur rojhilatê Sûriyê dike. Ev êrîş di dema êrîşên çeteyên Tirkiyê de pêk tên. Ev yek ewlehî û armancê têk dibe, xizmeta berjewendiyên DAIŞ'ê dike û rê li ber wê vedike ku bigihêje armancên xwe.